Êra Radyoya Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyana Radyoya Dengê Gel dem baş. Gudarên hêja îro 12 Nîsanê 2024 îne li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em bi nûçeyê nava rojê li gel we ne destpêkê çend ser nûçe. Li Parlamena Ewropayê konferansa hiqûqnasan li dijî tecrîdê têkoşîna domdar û kolektîf pêwîst e. Parlamenterê dem Partî Serhat Eren berxwedana girtiyan ya li dijî tecrîdê nirxand. Û Mexmûr îro hevşaredarên xwe yên nû hildibijêre. Dubare roj baş were gudan hêja ji parlamenterên dem Partiyê Serhat Eren li ser çalakiya girtiyan nirxandinên girîng Serhat Eren got girtî bi wêrekî pêşengiyê dikin. Parlamenter Serhat Eren biryara girtiyên pkk û PAJK'ê nirxand got girtî ji çarê Nîsanê û pêve dadgehên boykot dikin û tevlî hevdîtina parêzer malbat û axaftina bi telefonê nabin Sîstema bêhiqûqiyê bi tecrîda ku li Îmraliyê li hemû girtîgehan û li tevahiya welat belav bûye, daxwazên girtiyan mafdar in û daxwazên wan daxwazên her kesî ne. Divê raya giştî bibe dengê girtiyan. Serhat Eren sîstema tecrîda li Îmraliyê wekî bingeha neçareseriya pirsgirêka Kurd nirxand û got, Heta tecrîd dewam bike, pirsgirêka Kurd jî çareser nabe. Polîtîkayên dewlet û desthilatdariya CB-Rûdî AKP'ê jî israra di şer de ye, bi şer jî xwe dewlemend dikin û gel jî xizan dikin. Li gorî daneyên fermî di şerê li dijî Kurdan de sê trilyon dolar hatine xerckirin. Sê trilyon dolar wê krîza aborî ya li Tirkiyeyê û xizaniya 85 milyon mirovî çareser bike. Divê her kes bi dengekî bilind daxwaza rakirina tecrîdê bike û banga me li civaka Tirkiyeyê ew e ku serî li ber gefan netewîne û bi gelê Kurd re daxwazên demokratîk bikin. Mereguda Nêja doh li Parlamena Ewropa ya li paytexta Belçîka Brukselê konferanseke girîng pêk hat ji çar aliyên cîhanê bi dehan parêzer hiqûqnas li vê derê kom bûn li ser tecrîda Rêber Abdullah li ser Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din yên siyasî nirxandinên girîng hatin kirin. Li ser vê mijarê hevalê me Mehmet Direwş anha li studyoyê me ye ev konferans şopand. Em ê nirxandin û çavderiyê bigirin li konferansê çi derket pêş. Heval Mehmet Direwş tu bi xêr hatî. Me bi xêr dabî. Gelek spas dikim heval Mehmet. Ev nûçe ji doh ve encam jî hatin hatin weşandin. Encamên vê konferansa girîng li Parlamena Ewropayê. Te bi xwe serî heta dawî şopand. Gavek din em ê encamê wan bi xal bi xal jî parve bikin bêjin. Bi taybetî xalên ku ji vê konferansê derketin pêş, çi xal derketin pêş û nirxandina te wekî çavdêriyên te jî wekî din di warê axaftinên beşdaran de dixwazim hîn bim. Yani niha destpêkê em vê bêjin ev konferansekî van demên dawiyê de yek ji konferansên ku xebatekî ku pir baş hatibû amadekirin û encameke baş jê derket. Ev konferans konferanseke wisa bû. Yani ji bo vê mirov dikare spasî komîteya amadekar bike ji ber ku heta niha min gelek konferans şopandine li Yekîtiya Ewropayê. Lê ez dikarim bêjim ku cara yekemîn e salona konferansê bi temamî tijî bûbû tijî bûbû û gelek kesan neçar mabûn bi ser piya konferansê bişopînin û 60% wan kesên ku tevlî bûbûn jî piranî jî yên biyanî bûn. Ji Filîpînê bigirin heta welatên Ewropayê ji dehan welatan kes hebûn. Piranî jî hiqûqnas bûn û ne tenê yanê parêzerên normal bûn. Hemî jî em bêjin pisporên hiqûqa navneteweyî, pisporên mafê mirovan, pisporên têkiliyên derve di wê astê de çêbûn. Û tiştekî din mesela yanê bi saya vê konferansê me dît ku yanê hem ew hewldana li dijî tecrîtê em bêjin hewldana danasîna fikrên Rêber Apo. Di warê navneteweyî de deng çawa deng vedaye me ew dît. Yanî me nêrî ku kesên ku ji Filîpînan bigirin heta em bêjin nûnerên ji Katalanya hatibûn, ji Baskê hatibûn, ji Almanya hatibûn hemiyan em bêjin hem behsa tecrîtê dikirin ema Tevî tecrîdê jî a girîng jî gotin berxwedaneke 25 salî yanê tecrîdeke bi vî rengî li tu deverê cîhanê tune ne tiştekî bêmînak e hemî qanûn û prensîb û peymanê navnetewî hetî hemî danîna aliyekî lê kesek li di nava hucreyê de di nava bîreke kûr de 25 sal e li hemberî vana li ber xwe dide. Lewma jî yanê digotin ne tenê tecrîd tiştekî bêmînak e, di heman demê de ew berxwedana ku li Îmraliyê tê dayîn jî ew jî berxwedaneke bêmînak e. Tiştekî wisa tespîteke wisa hate kirin. Mehmet Diraş ez dixwazim vir vê pirsim. Gelek xalên girîng hene bi taybetî xala dibêje pêkhateyên konferansê biryar dan li dijî tecrîd û îşkenceya li girtîgehan têkoşîneke bi bandor yasayî û siyasî û ya kolektîf bê meşandin. Ev xal çawa bû? Çawa vekirin? Ev pêşniyar Mazlûm Dînç parêzerê Rêber Apo Mazlûm Dînç bangeke bi vî rengî pêşniyareke bi vî rengî kir. Ew pêşniyar jî ji aliyê hemî beşdaran ve hate qebûlkirin. Dema ku ev pêşniyar hate kirin jî Mazlûm Dînç got niha li Tirk li Tirkiyê tu hêviya me ji qanûnên Tirkiyê ji destûra bingehîn a Tirkiyê tune ne. Me heta niha gelek caran me serî lê dana tevî ku hêviya me jê tune jî dîsa em serlêdana pêk tînin. Lê wisa xuya ye ku ji rêyên hiqûqî hewldanên me li wê derê encam girtin ne mimkun e. Ji bo vê jî pêwîstî bi avakirina toreke kolektîf a navnetewî heye. Ew tora kolektîf a navnetewî ku ji hiqûqnasan pêk were ne tenê xebatên hiqûqî bimeşîne, di heman demê jî xebatên siyasî jî bimeşînin li hemberî vê tecrîdê. Bi vî rengî belkî karibin em bêjin bandor li li vê rewşê bikin. Mesela tiştekî din jî divê mirov balê bikişîne ser, mesela hema bêje hemî kesên ku axivîn bi xemsarî a CPT rexne dikirin û digotin CPT normal de saziya pêşîgirtina komîteya pêşîgirtina êşkence û muameleyên xirab e lê di rewşa xwe ya heyî de ew CPT veguheriya saziya erêkirina êşkence û muameleya xirab e. Yanê ev û digotin eger CPT xwedî li berpirsyariya xwe tev bigere, li gorî rol û mîsyona xwe tev bigere, dika ew tecrîd dikare ji holê re be. Çima? Ji ber ku ji di aliyê hiqûqî de di gorî peymanên navnetewî mafê CPT heye ku bê ku agahî bide rast re rast biçe herayê qereqolekî tirk, girtîgehekî tirk biçe lêkolînê pêk bîne. Mafê wê wisa ye. Lê Tevî ku beriya demekê çû Tirkiyê lê neçû Îmraliyê, tenê got ku me rewş axiviye. Beriya wê çûbû lê hê rapora wê eşkere nekiriye. Yanê lewma yanê CPT esas saziya erêkirina êşkence û pergala êşkence ya Îmraliyê. Mirov divê bi vî rengî bibîne. Dîsa hin kesan mesela gotin Tirkiye endama endama Konseya Ewropayê ye. Welatekî endamê NATO ye. Li ser axa Konseya Ewropayê, li ser axa Ewropayê hebûna girtîgeheke wekî Îmraliyê şermeke mezin a ji bo Ewropayê ye. Ew yê. Tiştekî din jî belkî pirsgirêka demê hebe. Yanê mesela bal kişandin ser durûtiya welatên Ewropayê. Ew jî çi nîşan dan? Mînaka Rûsyayê nîşan dan. Digotin li Rûsyayê girtiyên siyasî ne Ewropa ji bo wana hesasiyet nîşan dide. Lê heman hesasiyeta ku ji bo girtiyên siyasî yên li Rûsya nîşan dide, ji bo girtiyên siyasî yên Kurd nîşan nade, ji bo işte Birêz Ocalan nîşan nade vana ew kesê ku diaxivîn. Mesela ev şey digotin erê em li dijî tecrîda pêkanînên xirab ên li Rûsyayê ne jî em li dijî yê Tirkiyeyê ne tecrîd tecrîd e. Tecrîd sûcê li dijî mirovayê hemî deveran sûc e. Rûsya be jî sûc e, Tirkiye be jî sûc e, Belçîka jî be jî ku derê dibe bila sûc e divê mirov bi awayekî bê. dudilî bê costandartî li dijî vana derkevin. Baş e, bi çend hevokan çavdêriya te jî dixwazim hîn bibim. Yanî te gelek konferansê berê jî şopandine. Anha ev konferans li gorî beşdariya wê cidiyeta xwe û ewqas beşdariyên ji gelek deveran ew dibêjin ya xebateke yasayî, siyasî û kolektîf û domdarî ev niha ew ê van xebatan karibin hema têxin meriyetê û ji bo CPT û saziyên din jî Têxin tevgerê ew ê wisa tiştekî wisa yan dikare di demeke çiqasî kurt û dirêj de pêk were. Divê mirov vê bibîne yanî ew xwe bi xwe çê nabin yanî dema têkoşîneke hebe ked hewldan hebe çê dibin yanî mesela ev beşeke mirov dikare bêje ew Newroz çê agirê Newrozê ku ji em bêjin gerîlayan di zivistanê de da destpêkirin dûre Newrozê de gihîşt asta herî bilind çarê Nîsanê. Û em ê niha jî ev konferans yanê wisa xuya ye ku ji niha û pê ve ew pêngava azadiya fîzîkî ya Rêber Apo wê berfireh bibe, wê ev çalakî girseyî bibin. Yanê belkî ew min gava din got konferanseke ku di salonê cî nemabû. Yanê wisa xuya ye ku ji niha û pê ve ew startek bû wê ji niha û pê ve jî Konferansên bi vî rengî êdî girseyî bibin ji xwe wê 15 mehê di li Strasbourgê jî çalakiyeke bi beşdariya bi hezaran pêk were. Yanê wisa xuya ye ku wê ew dest pê keke wê bandor li tevahiya pêvajoya li pêşiya me bike. Baş e gelek spas dikim heval Mehmet Rewş. Gelek spas dem baş te re. Belê guhdar nêja hin xalên ku wê konferansê di encamnameya konferansa li Parlamena Ewropayê ya hiqûqnasan Li ser îşkence û rewşa girtiyên siyasî doh pêk hate. Hin xalên di encamnameyê cih girtin wiha bûn, Li seranserê Ewropa bi taybetî jî li zindanên dewleta Tirk bûyerên îşkence û muameleya xerab zêdetir dibin. Bi rejîma AKP û hevkarên wê re dewleta hiqûqê veguheriye amûra bingehîn a zexta siyasî. Mînakeke nedîtî ya tecrîdê li Îmraliyê pêk tê, tecrîd û şerê li dijî gelê Kurd tê meşandin du pêkanînên bi hev re girêdayî ne. Ji ber vê yekê têkoşîna sîstematîk ya li dijî tecrîdê jî yek ji dînamîkên herî girîng ên têkoşîna aştî û demokrasiyê ye. Pêkhateyên konferansê biryar dan li dijî tecrîd û îşkenceya li girtîgehan têkoşîneke bibandor, yasayî û siyasî ya kolektîf bê meşandin. Beşdarên konferansê di serî de bang li mekanîzmayên Yekîtiya Ewropî û Konseya Ewropa kirin ku Li dijî zilma dewleta Tirk a li zindanan û li ser gel xwedî helwesteke çalak bin. Her wiha bang li CPT kirin, bi taybetî derbarê Îmraliyê de berpirsyariyên xwe bi bandortir bi cih bîne. Hiqûqnasan ragihand ku ew ê di demeke nêz de konferanseke berfirehtir organîze bikin û baroyên li welatên xwe li dijî tecrîdê bixin nava hereketê û toreke li dijî tecrîdê ava bikin. Hiqûqnas ji bo karibin li Îmraliyê hevdîtinê bikin jî wê serî li meqamên dewleta Tirk bidin. 13 Nîsanê sibê Kurdistanî wê li paytexta Swêd Stockholmê bimeşin. Çalakî di çarçova pêngava ji Rêber Apo re azadî tê lidarxistin. Komîteya Amadekar derheqê amadekariyên de agahî dan û got di 13 Nîsanê de ango sibehê li dijî pergala îşkenceya li Îmrali û ji bo azadiya Rêber Apo em ê bimeşin. Ev meş Wê li paytexta Swêd Stockholmê pêk bê û amadekarên meşê jî bi dawî bûne. Di serî de gelê Kurd em bang li her kesî dikin bi xurtî beşdarî vê meşê bibin. Komîteyê got werin em bi hev re ji tecrîd û krîmînalîzekirina gelê Kurd re bibêjin êdî bes e. Hêjayî bibîrxistinê ye ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan çalakiyeke mezin jî di navbera 15 19 Nîsanê de Li Fransa bajarê Strasbourgê ew ê were lidarxistin. Ev çalakî wê çalakiya rûniştinê be li Strasbourgê. Şêniyên Wargeha Şehîd Rustem Cudî Mexmûrê ji bo azadiya Rêber Apo di nava tevgerê de ne bîstê Tîrmehê 2023 li wargehê çalakiya nobetê hatibû destpêkirin. Jinên ciwan ên ku di çalakiya nobetê de ne li dijî tecrîda li ser Rêber Apo axivîn. Çalakiya nobeta ji bo Rêber Apo Azadî me daye destpêkirin. Em wek ciwan û jinê ciwan em beşdarî vê çalakiyê bîne. Ev çalakî da ku agahî ji Rêber Apo bistînî ne tenê agahî azadkirina Rêber Apo em ji bo gelê Kurd. Em jî wek jinên ciwan bangaziya min ji tevahî ciwan û jinên ciwan ew e ku. Tevlî çalakiyên cûr bi cûr bibin. Xwedî li Rêber Apo der. Wekî ciwan me got yanî heta ku em Rêbertî fîzîkî di navbera xwe de nebînin yanî çalakiyên me berdewam in yanî em yanî taybet em dibêjin yanî ji bo fîzîkiya Rêbertî yanî çi çi kurdê ku derê hebe ew dibe yanî rastî çalakî yanî dest bi çalakiya bikin yanî di nêva avdiyê de yanî ji ber ku em Rêbertî fîzîkî nêvbera xwe de. Bangaziya min ji bo ciwan yanî li her derê ji bo ku ji bo ku em bikarin Rêbertî azadî nêva xwe de bibînin yanî rabin li ser avdî bikin yanî çalakiyên xwe xurttir bikin. Bergudanê ja îro li Mexmûrê li Wargeha Penaberan Mexmûrê hilbijartina şaredariyê pêk tê. Em ê agahiyên ji wê derê Ji heval Armanc Herekol bigirin roj baş ji te re heval Armanc. Heval Armanc merheba roj baş. Baş. Merheba heval Armanc gelek spas dikim. Li Mexmûrê îro hilbijartinên şaredariyê hevşaredariyê pêk tên. Agahiyên dawî em em li te bigirin. Hinekî ji behsa van hilbijartinên li Mexmûrê bike ji ber ku gelekî cuda ne ji hilbijartinên din yên li beşên din yên Kurdistanê. Kerem bike. Bele em destpêkê silavê li xwe ji we û temehî tevahî guhdarvan re dişînin. Mexmûr wek tê zanîn qadekê ku bi salan e xwe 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 rêve dibit hem di hêla meclisan de bit, di hêla sazî de bit, di hêla taybet şarevanî de bit xwe bi xwe xwe dirêvebirin. Yanî şaredariya wargehê her du salan carekê bi hilbijartinê gel tê hilbijartin hevserokên wê ku pergala em dibêjin ya hevserokatî tê meşandin ji du kesan pêk tê û encûmenê xwe tê hilbijartin. Ev hilbijartin her du salan carekê pêk têt. Hevserok ji du kesan pêk têt û encûmen ji heft kesan pêk tê wisa hilbijartinek heye. Îsal jî Du salên xwe qedandin û îro jî hilbijartina şaredariyê hatiye tê kirin. Saetên sibehê saet heştê dest pê kiriye ev hilbijartin. Ji ber ku hem roja înê bî wisa navbera nîv rojên hat ketiyê di van kêliyan de dubare hilbijartin dîsa kesên ku dengê xwe kar neaniyê dubare niha kar tînin diçin kar tînin. Yanî heya saet pêncê êvarê wê ev hilbijartin berdewam saet pêncê wê sandoq bên girtin û dest bi hilbijartina dengan bê kirin. Di navbera çend kesan de ew du kes tên hilbijartin an jî ew kes li ser navê kîjan serbixwe her kes dikevin hilbijartinê ew çawa ye wê çend kes an niha di lîsteya çend kes çend lîste hene yan jî? Li vir wek tê zanîn yanî tu hêzekê cuda hizbek yan jî civakekî ku em bêjin ji hev cuda ne li hember hevdu bibin adet tiştek wisa nîn ji ber ku civakekî civaka Mexmûr tê naskirin civak Hemî yê hev in ji taybet xelkê me yên Botanê ne û hindekê Serhedê ne. Heta xelkên Zagrosê wisa giştî pêkhateyeke wê ya nifûsê wê heşt hezarî heye. Lê kesên ku tevlî hilbijartinê dibî ku dikarin dengê xwe kar bînin ji nêzî 3500 4000 ne. Li vir tiştekî cuda jî heye. Mesela hilbijartinê tevayî her dihê 18 salî dest pê dikir û wê ve Li vir 16 salî hilbijartin mafê hilbijartinê heye ev ku biryarek ji Kongreya Meclisa Gel hatiye girtin û wek wargeh gelê wargehê bi xwe qebûl kiriye pêk tê. Yanî îsal kesên ku tevlê vê pêşbirkê em bi nav dikin bînê çar kes du jin û du zalim tevlê ya hevserokatiyê bîne. Ew kî ne heval Armanc? Hemolatiyên wargehê ne wan wisa tu bêjin kesên ku tên nasîn berê de ev kar kirin nîne yek ji wan Fatma Bîlen e ku du sal pêşan hema ji xwe wê kar tên ev dubare bûye aday dubare wisa navdatiya xwe daniye û 20 kes jî 11 jin û neh hevalên zilam tevlî ji bo encûmentiyê tevlî pêşbirkê niha pêşbirkê wisa bi nav dikin tevlî hilbijartinê bîne. Yanî piraniya xwe dema min temaşe dikê ciwan in. Yanî rêja ku ciwana serlêdan kirinê tevlî vê êwdiyê bînê bal dikêşe. Ev jî dide diyarkirin ku xweste ku ciwanan ya ji bo şaredariyê ya ji bo ku xizmetek ya gel kirinê pêş e. Yanî kelecanekê niha heye di van kêlan taybet di danê siharê de sibehê wisa kelecanekê mezin gel berê xwe da sanduqan bî me bîr li ser. Heşt sanduq çar semt wargehê Mexmûr xwe de çar semt in. Her semtê du sanduq dayne heşt sanduq in. Yanî her semtê dema tu dibînî encûmenê ku mesela em bi nav bikin wek rakîb jî tên binavkirin lê ne wek êv dîn yanî rex hevdû ne ew bijît tiştekî dijberî hevdû nakin. Heta ew bijît hevdû re henekan dike kayê çî ser bike wisa kêfxweşiya kelecanekê. Bêguman raştî gire wisa be. Belê. Ew namzed giş ji xwe ji aliyê meclîsê ve Meclîsa Mexmûrê ve em bêjin hatin hilbijartin. Lê li gel Fatma Bîlen kî ye? Weke Fatma Bîlen hevşaredara me ya berê salan ew hevşaredara me xwe ya berê yanî du salê xwe îro qedand û biye dîsa dîsa namzed e? Biye biye namzed daniye ji eynî ji bo hevserokatiyê û yekê dijî endamek Yanî heya niha endamê Meclisa Îştar bû ya koordînasyonê ew bûye berbijêr. Yên di jî herduyên di jî ew bîjin malbatên şehîd in yanî wan dizanin. Yanî Mexmûr bi xwe tu bêjî wala cuda ye nînin. Yanî hemî wek bîjin malbatên şehîdan in, hemî zarokên şehîdan in, birayê xwişkê şehîdan in. Ji ber wê tiştekî wisa cuda di Mexmûr de nîne. Baş e ez dixwazim çavdêriya te bipirsim heval heval Armanc Em bêjin Rêveberiya Şaredariyê tiştên pratîk kirin ji bo gel gelê Mexmûrê heta niha ça bû çavdêriya te gel çawa bi çawayî jê razî bû ji çi ne razî bû? Belê Mexmûr me got ya beriya rêgiriya ku li ser Mexmûrê bê kirin şaredariya wargehê girêdayê Herêma Kurdistanê bî û aliyên xwe yên dahata wê de aliyê wan girêdayê wan bî. Lê piştî rêgiriya taybet wisa xwastê şeş sala çar pênc sala jî em dikarin bînin bikin. Yanî tu dahatek ne ji Herêma Iraqê ne jî ji Herêma Kurdistanê ji aliyê wan ve nayê kirin. Ji ber wê yekê şaredariyê me bi xwe bi derfetên xwe Bi derfetê ku gel wan re dide avakirin xizmetekê ji bo gel dike. Taybet van du salan de xebatên ku hatine kirin berbiçav hene taybet di hêla ekolojîk de xebatekê baş hate kirin. Taybet mijanê pirsgirêk zaka em herêmekê çolistan de jiyan dikin. Pirsgirêkên av tên jiyan kirin yanî xizmetek ya hêla av de jî hatiye kirin dek pirsgirêkên hatine çareserkirin. Yanî tu bêjî tiştekê wisa mezin bê kirin projeyên ku cuda bên kirin Ji ber ku dahatek nîn yan ji ber ku ne girêdayê cihekê tu bêjî wala budçeyek ji bo wê tê veqetandin bikare pê bide karanîn tiştê wisa nîne ji ber wê hindek projeyên biçûk hene mesela sahe têne çêkirin ji bo ciwanan çend park hatine çêkirin taybet ji bo çayê nîsanan sahe hatî çêkirin yanî bi derfetên gel û bi karkirina şaredariyê yekitiya hev çêkir taybet di hêla paqijî de Em dibêjin yanî herêma Iraqê bi xwe kesê ku çûyê geriya bi dizanî rastî jî ji qirêjiyê mirov derbas nabe Iraq bi xwe. Dema tu ji wargehê dikevî wargehê tê dibînî ku tu ji dûr ve dema herêma Mexmûr bigîre ji ber ku herêma Mexmûr ne ciheke wisa biçûk e mezin e bi sedan gundê xwe hene navçeyên wê hene tu temaşe dikî hemî wek Kurdistanê dema Nêz dibî wargehê dibînî ji şînatiya xwe û paqijiya xwe balê dikêşe. Ev jî di hêla erênî de tê dîtin. Taybet de mijarên paqijî ne, mijarên avê ne, pirsgirêkên ceyranê ne ku di her hêlê de dixwazin amadekarî bikin. Xebatekê baş hatiye kirin taybet van du salan de. Milet bi xwe gel ji şaredariyê kêfxweş bû ku niha eynî yê kevin dubare wisa navzetiya xwe daniye. Tu hêlekê dikarî baş binirxînî, milet bi xwe jî erênî dinirxîne. Pirsgirêkî derkeve ji ber ku ne cuda ye tu bêjî kesî ku ku bi bê hilbijartin û xizmetê neke gel wê bihêle ser şaredariyê ev tu jî wisa çênabe yanî kesê ku nekare neke bi xwe gel bi xwe bêje tu kêrê nayê heta niha ew tişt nehatiye jiyankirin lê ji ber ku mexmûr cudahiyê ku mixamê heye. Ya girîng di vir de hilbijartinên Başûrê Kurdistanê jî hene ku hinekî di warê statû de Pêşketin çêbibe ku alîkariyan bêjin budçeyeke ji bo Mexmûrê were veqetandin wisa xuya dike. Ne wisa? Xwe daxwazî ki wek Mexmûr daxwazî wisa nînin. Yanî Mexmûr bi xwe helwestekî ya Mexmûr ya radîkal heye li hember Herêma Kurdistanê. Ji ber ku van bê bê hêcetek bê tiştekî beredayî rêya wargehê hate girtin bi dehan nexweş di van rêyên ku ji ber ku Taybet Herêma Kurdistanê nehêlan derbasî nexweşxanan bibin, jiyana xwe ji dest dan, taybet dayikên ducanî ji ber rêya Hewlêr dest nedan zarokê wan wefat kirin di zikê wan de. Ji ber wê milet bi xwe bertekê wê tund li hember Herêma Kurdistanê heye, tu daxwazê wan jî ji wan nîne. Bi xwe xwe bersivekî dîrokî dan Herêma Kurdistanê ku dikarin bi xwe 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 rêve bibin. Yanî vê aliyê de waya rast e. Xwezî ev tişt nehatibûna jiyankirin. Me bi xwe bikarîbûya şaredarî wek parçeyekî Herêma Kurdistanê eynî wisa berdewam kiribe xebatê xwe vekiribe lê şert û merc dana diguherin ji ber wê milet bi xwe tepkîka li hember wan heye. Yanî hêviyê wan nîne, hêviya wan ji wan nînin. Di hêla Iraqê de, taybet di hêla Iraqê de hindek serlêdan tên kirin ji aliyê Komîteya Têkiliyên Derve ji bo ku ji xwe fermiye, fermî girêdayê Iraqê bûye. Lê heta niha jî wisa aliyê alîkarî de mesela îsal tenê ber bi van van 20 rojên dawî de Iraqê gaz ji bo gelê Mexmûranî. Heta niha Mexmûrî bi xwe pirê xwe kom dikirin. Bi xwe gaz ji bo xwe dikirîn ji bo zivistanê bişewitînin. Yanî îsal hewldan hene ku vê di hêla alîkarîdayîna di hêla Iraqê de pêş bixin. Ev wisa xebatekê ji bo jî tê meşandin. Yani tu bêjî di hêla Herêma Kurdistanê de rastî hilbijartinek di Herêma Kurdistanê de giştî wisa heye. Yanî wek Mexmûr dibe ku li vir Mexmûr em di hêla wek penaberî tên destgirtin nikarin dengê xwe kar bînin lê Wekî dî çawa ku Mexmûr, çawa ku Bakurê Kurdistanê tevlîbûna xwe ji hilbijartina re kir, wek Mexmûr jî me dikare bangekê bike, her kes li ser sandoqan ku dê hilbijartinek hebe, li ser sandoqan dengê xwe, rengê xwe bidin diyarkirin. Em dikarin vê wê miqamê bigirin. Kelecana hilbijartinê Bakurê Kurdistanê rastî bandorekê mezin li wargehê jî kir. Belê, her derê kiriye wisa xuya dike. Pir baş e. Baş e, gelek spas dikim heval Armanc Herekol. Dem baş, xebat xweş te. Hevseroka Dem Partiya Wanê jî axivî, got gelê Wanê peywira xwe bi cih anî, niha jî dora me ye. Di hilbijartinên Sûyekê Adarê yên rêveberiyên herêmî de li Wanê Dem Partî 55.20% deng wergirtin bi ser ket. Li Wanê her 14 şaredarî jî bi dest xistin piştî mafên memnû yên hevşaredarê Wanê Abdullah Zeydan jî hatin girtin. Şûnde biryar hat dayîn ku namzed ji bo partiya duyem AKP'ê bê dayîn lê gelê Wanê ku bi ta ku bi navenda bajêr li her 14 navendan jî hilbijartinên Sûyekê Adarê bi dest xist li hember hewldanên xesipkirina îradeya xwe bi berxwedana biryardar a bi rojan dewam kir bala tevahiya Kurdistan, Tirkiye û cîhanê kişand ser xwe. Gel li hember hemû hewldanên akp, MHP û hevkarên wan hevşaredarên xwe Abdullah Zeydan û Nesrîn Şadal şandin şaredariyê. Hevseroka dem Partiya Wanê jî Gulşen Kûrte bal kişand ser serhildana gel a li dijî xesipkirina îradeyê, bi taybet jî di vir de têkoşîna jinan destnîşan kir. Got, Di hilbijartinê de bi pêşengiya jinan xebat hatin kirin û gel îradeya xwe derxist holê û êdî xwest Ev zilm biqede, em bi jin û gelê Wanê serbilind in. Gulşen bi lêv kir ku serhildana gelê Wanê ji bo gelên dinê jî dinyayê jî bû hêvî û mînak û got, Gelê Wanê peywira xwe bi cih anî, êdî niha dor dora me ye. Tehemula gel li hember qeyrana rûwelat nema. Gel got êdî em qeyûman qebûl nakin, gel bêhiqûqî qebûl nekir, em dixwazin bi paradîgmaya azadiya jinan, Wekevî ekolojîk û nûnertiyeke wekhev şaredariyên xwe bi rê ve bibin û gelê Wanê peywira xwe bi cih anî êdî dora me ye ew ê hevşaredarên me di xizmeta gel de bin. Wan vegerin ser Başûrê Kurdistanê Sekreterê Tevgera Demokratîk Xidir Rûsî got dixwazin statuya Herêma Kurdistanê biçûk bixînin. Êrîşên dewleta Tirk ya dagirker yên li ser xaka Başûr û Rojavayê Kurdistanê her berdewam dikin. Rojane hemû cureyên çekan li dijî gelê Kurd û xaka Kurdistanê têne bikaranîn. Di demên dawî de jî dewleta Tirk bi riya hevkarê xwe PDK'ê amadekariyên êrîşeke nû ya dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê dike. Derbarê êrîşên dewleta Tirk yên li ser vê derê de metirsiya li ser siberoja gelê Kurd, Sekreterê Tevgera Demokratîk ya Gelê Kurdistan Xidir Rûsî ji Rojnewsê re axivî. بە پێی ئەو هەلومەرجەی کە ئێستا لە ئارادایە و چەندین ساڵیشە لە ئارادا بووە بە تایبەتی پاش تەقسیمکردنی کوردستان، گەلی کورد ڕووبەڕووی زۆر ئالەنگ و کێشمەکێشم بوویتەوە، لەوانە مەسەلەن دوونێ پێرێ مە یادی ئەنفالمان کردەوە، دوونێ پێرێ یادی کیمیابارانی دەکرێتەوە، ئێستا یادی تۆپبارانی. ئێران و تورکیا دەکرێتەوە ئەوە هەمووی لەوەیە کە چاویان بە کورد هەرنایێ کە کورد بگاتە ئاوات و ئامانجی خۆی بە ئینسانی بژی لەگەر دەولەتە هاوسەیەکانی کە ئەوەی نا. حتا لە باشووری کوردستان لەو کوردستانەی کەەوە مەرحەلەیەکی باش لۆ پێشەوە چووە ئێمە لەگەر حکومەتی ئیتیحادی فیدرالی پێکەوە حکوممان دامەزرادێ پێکەوە دەستورمانەوە کردە. ئەوە ئێستا ئەوان دەیانەوێ سەبر سەبرە لە کوردستان کەم کەنەوە. بۆیە هەلومەرجی گەلی کورد پێویست بەوە دەکاتن ئەگەر ناکۆکی گچکە گچکەش هەبی لە نێوان ئەو حیزب و ئەو حیزب ئەو ناکۆکیە وەلا بدرێ هەموو لامان مەبدەئێکی ڕزگارکردنی گەلی کوردستان پیادە بکەین لە نێوان هەموو هەر پارچەی. Analîzek jî heye, analîz dibêje Barzanî û dewleta Tirk desthilatdariya xwe li ser şer ava kirine. Sernavê nivîsa Emîre Cîhangîr û dibêje rejîm û desthilatdarên dîktator û faşîst ji bo domandina desthilatdariya xwe şer, aloziyan û afirandina qeyranan wekî stara xwe dibînin. Tu dîktator baweriya bi diyalog, çareseriya demokratîk, mafên mirovan û îradeya civakî nayînin. Demokrasî dijmin dibînin û dogmayên dînî, mezhebî û neteweyî derdixin pêş. Barzanî û pdk jî ne xwedî fikir û ramaneke neteweyî û demokratîk in û ne jî li ser bingeha fikir û felsefeyeke zanistî pêşketine. Barzanî û pdk her dema ku desthilatdariya wan ketiye metirsiyê, biryarên gelekî metirsîdar didin. Biryara aşbetaliya di 1975 an de yek ji wan e. Di sala 1996 an de jî dema li hember YNK'ê têk çû, hawara xwe gihande Sedam û hêzên Sedam anîn Hewlêrê û karesata 31 Tebaxê kire pratîkê. Di sala 2015 de jî dema kursiyê Barzanî bû rojeva aliyên siyasî yên li Başûrê Kurdistanê, Serokê Parlamena Kurdistanê Yusuf Mihemed girtin û nehiştin biçe parlamenê. Ji du salan zêdetir e ku wexta hilbijartinên Herêma Kurdistanê bi awayekî nehiqûqî paş dixin. Niha jî Barzanî û pdk baş dizanin ku eger di bin çavdêriya Komîsyona Hilbijartinan ya bilind de biçin hilbijartinê ew ê têk biçin. Lewma jî hewl didin hilbijartinan ji bo payîza 2024 an taloq bikin. Rojnamevan Emîre Cîhangîr di dawî de wiha dibêje, Barzanî û pdk û dewleta Tirk ya dagirker niha mijûlî planekî şer yê li dijî pkk ne. Barzanî û pdk hemû hêviyên xwe bi hevkariya dewleta Tirk re girêdane. Lê Barzanî û pdk qet nafikirin ku eger pkk ji holê rabe, dewleta Tirk wê wan kevçiyê di kevçiyê avê de bifetisîne û tevahiya Başûrê Kurdistanê jî dagir bike. Ji bo vê jî divê Barzanî û pdk banga Mûrad Karayilan ya ji bo pêkanîna Kongra Neteweyî û avakirina stratejiyeke neteweyî li ber çavan bigirin û demildest gavan bavêjin. Eger vê nekin Barzanî û pdk wê nikaribin li pêşberî dîrokê bersivê bidin. Fransa dixwaze ciwanê Kurd Serhat Gultekîn radestî Tirkiyeyê bike. Fransa di nava du hefteyên dawî de du ciwanên Kurd Firaz Korkmaz û Mehmet Kopal radestî Tirkiyeyê kirin. Niha jî dixwaze aktîvîstê Kurd Serhat Gultekîn bi heman awayî radestî wê derê bike. Serhat Gultekîn li Tirkiyeyê hatibû girtin û bi îşkenceyeke dijwar re rû bi rû mabû. Piştre 15 sal cezayê giran ê girtîgehê lê hat birîn. Piştî ceza lê hat birîn jî derkete derveyê welat û li Fransa ji bo penaberiyê serlêdan kir. Dewleta Fransa jî serlêdana wî qebûl kiribû lê heman Fransa destûra rûniştina Serhat Gultekîn betal kiriye û paşê jî xwest ku xaka Fransayê terk bike. Piştre jî ew kir bin çavan û veguhêst navenda paşveşandinê ango dersînorkirinê. Tê payîn ku Serhat Gultekîn sibehê ango 13 Nîsanê derkeve pêşberî dadgehê. Piştî biryara dadgehê wê rewşa wî zelaltir bibe. Parêzer dibêjin dadgeh tenê di rewşa Serhat Gultekîn de wê li usûlê binêre. Ku bêusûlî hebe dikare serbest berde lê nikare biryara dersînorkirinê rake. Fransaya ku Kurdan radestî Tirkiyê dike li aliyê din jî kujeran ango reşkujan diparêze. Zekeriya Çelîkbilek yek ji wan kesan e. Bi belgeyan derket holê ku ajanê MÎTê ye û li dijî siyasetmedarên Kurd Remzî Kartal û Zubeyir Aydar amadekariya êrîşan kiribû. Li gorî nûçeya taybet ya kovara Le Point a Fransî, Zekeriya Çelîkbîlek tevî mehkûmiyeta Belçîkayê jî niha li bajarê Remsê dijî. Dadgeha Belçîkayê derxist holê ku têkiliyên wî yên bi dewleta Tirk re hene û tespît kir ku di 2017 de amadekariya êrîşê kiriye. Belçîkayê bi vê hincetê jî pênc sal ceza li Zekeriya Çelîkbîlek birî. Ya balkêş ew e ku tevî ku ceza lê hatiye birîn jî Dozgeriya Belçîkayê biryara girtinê jê derxistiye, jê re dernexistiye. Parêzerên Belçîkî guman dikin ku Fransa ji bo vî ajanê Tirk zextê li Belçîkayê kiribe. Însiyatîfa Zarokên Agir çar febrîqe dane ber agir. Însiyatîfa Zarokên Agir diyar kir ku heta hemû dagirker têne qewitandin û Kurd bi rengekî azad dijîn wê bûyerên şewatê dewam bikin. Li gor daxuyaniyê 11 Nîsanê li Erdemliya Mêrsînê fabrîqeyeke pakêtkirina narencî ye. Dehê Nîsanê li Riha fabrîqeyeke tekstîlî, heştê Nîsanê li Akdenîz Sîteler a Mêrsînê fabrîkeyeke mobîlya û heftê Nîsanê li Silîfkeya Mêrsînê wesayîtek û şeşê Nîsanê jî li Selçûka Konya fabrîkeyeke plastîkan hatine şewitandin. Rûsyayê bombe li santrala elektrîkê ya herî mezin ya Ukraynayê barand. Şîrketa Centre Energy ku santrala birêve dibe, diyar kir ku santral çavkaniya elektrîkê ya herî mezin a sê herêman e ku Kiev jî di nav de ye. Netewên Yekbûyî di mijara endamtiya tam a Filîstînê de li hev nekir. Hat ragihandin ku Komîteya Qebûlkirina Endamên Nû ya Netewên Yekbûyî di mijara endamtiya tam a Filîstînê de li hev nekiriye. Nûnertiya Daîmî ya Malta ku di meha Nîsanê de Seroka Demê ya Konseya Ewlekariya NY'yê bû, têkildarî mijarê daxuyanî da got, ji bo pêşniyara endamtiya Filîstînê mutabaqat çênebû. Berê ku danîşa em ê nûçeyên xwe yên nava rojê bi stranekê bi dawî bikin. Hunergeha Welat berhemeke din li berhemên xwe zêde kir. Bi klîba strana gelêrî Êmo careke din kete rojevê. Piştî di ragihandina civakî de hate parvekirin vê klîbê di wextekî kin de ê mîna du saetan de bi deh hezaran kesî lê temaşe kir. Ev klîba ev strana gelêrî klîba wê ji aliyê Hunergeha Welat ve hatiye çêkirin. Gotin û awazê wê gelêrî ne, Hozan Hozan Wezîr dibêje û Mehmûd Berazî Şêro Hindê jî amade kirine. Em ji xatirê xwe cure dixwazin heta nûçeyên saet 15 di xweşiyê de bimînin. لي ولي لي ولي مو. وعاطم حلبي جارك لي ولي.